پشمرگەیان ڕۆژئاوای کوردستانê li heft xalên sereke beramber çekdarên Daeş rawestiyane. Ev yek jî dike pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bibin hêzeke şerê li dijî çekdarên Daeş de xwedî serpêhatiyeke dirêj. Di mihwarê xazir de çiyayê zerdek ew serkeftina herî navê leşkerê Rojava betalyona yek û betalyona duwa derxist me pişt xetê dijmin de me şer kir me çiya girt dûra pêşmergeha hêrîş kir. Her wisa li gundê Hesen Şam û Sêf Zeyan jî me li pişt xetê dijmin me şer kir. Her wisa li Seda Musil, li Eskî Musil, li Wankiyê me şerê kolan me li dijî Daeş kir me serkeftinê gelkî mezin anîn. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di wê baweriyê de ne ewan destpêşxeriya êrişê ji destê çekdarên Daeş derxistine. Navbera me wan de kilometrekê ta kilometre û nîvekê ye û şerê me jî hemî cara dest pê dike bihawina û şerê giraniyê doşka ye. Em hemî cara ew hecûma got ew dikin em wan tê dişkînin. Em amade ne hemî cara jî got şerê got ew dest pê dikin em têk dişkînin. Hin şervan ji destpêka şerê çekdarên Daeş ta niha li sengerên şer beşdarin. Gotî ji destpêka şer ve hêza me em şer dine heta weke nihakê û gotî ji awelî de Daeş bêhter bû. Ne weke nihakê gotî gelkî şikestî te nas kir çawa. Weke heta nihakê jî gotî me cihê xwe girtiya. Li bendava Musil gundê Sihlic, gundê Siqûr, Qadisiye, Telirrîm, Sehlilmalih û Herdan hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ew deverên li mihwarê keskî û eskê Musil dikevin şerê çekdarên Daeş dikin. Demijmêr bijmara yekê dest pê dike. Lê demijmêra pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ya got çavê walê ye niha ew demijmêr sifra katê got serkeftinên li başûrê Kurdistanê tînin veguhezin Rojavayê Kurdistanê. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, du mahî xeta berevaniyê li mihwarê keskî.